Ji 25 Adara 2011 ve û taroja îro agirê bêrîkirinê di dilê dayika Fîraz Mihyedîn Melle de vê ketiye û tunûçeyek dilxweşker nehatî bi hewara dilê wê dayika xemgîn ve. Heşt salê wî ye hûn dabûwe. Sala heştê. Mala Melhamê bû, Dîmeşqê bûn û hûn dabû. Çû roja înê çû û nema vegerha. Roja înê. Ji malê çû nema hat. û me çiqa telefon kirin û me derek nema me telefon nekir me tiştek fêm nekir. û jingî de hetan ha xarij textiyê ye. Me nedît yani. Jingî ve. Du sala ez lê gerihan e çûme ku dê di berdanê me. Çûme ku ja cihê hikûmetê digo yala ew ê werî yala here. Nel cemeya. 7 sal derbas bûn û borîna salan êşê naborîne. Ji ber ku hestê daykatiyê mîna deryayek bêdawî ye ji hezkirinê û dayîk herdem li zarokê xwedine re mîna yekemî nerîna roja ku Xwedê ew zarok daye. Tu caran ew hest kevin nabe. Niha Kurkî cem min e. Kurkî ez xwedî dikim. Va safê siyaya Kurkî cem min e. û pîreka îna jî wal cem me ye. û ez xwedî dikim. Hazbê dikankê de rûniştî me û ez wî xwedî dikim û mesrûfayî dikim. Dayika Fîraz dibêje bihna kurê min ji neviyê min tê û ez ê bixwe vî kurê xwedan bikim çawa min bavê wî xwedan kirî ta herdem hest bi bihna kurê xwe bikim. Dayika Fîraz û tevî çendê cara dezgehên ewlehiya rejimê ew derkirin û gotinê kurê te nel ceme ye lê dilê wê herdem jê re dibêje ku kurê wê li kîjan şaxê ewlehiyê yê rejîmê ye. Wilo dilêm digotem digo val vir ew tên haçê cem. Tê bînê. Wilo kela girîl min da û ez digirîm. Diber ez digirîm jî pêr dişteqlîm jî û ez digirîm jî. Wilo kelê min da ez girîm rastî. Abû gotem ku here yala kurê te nel cem me. Kurê min cem waye. Kurê min cem wa bû ez zanim kurê min cem waye jî. û berdame. Fîraz ji gundê Tilkoçereş dayîk bûye sala 1907 ye. Niha jî malbata wî, dayîk û kurê wî û hevjîna wî û birayê wî li kampa Akrê li Herêma Kurdistanê dimînin. Hîn bi hêviya vegera wî ne ku birayê wî dibêje dilê dayika me ji bo birayê me dişewite. Dilê ciya min yani dilê gelkî şikestiye û jiyan zehmete gelekî û ev kurkê biçûk jî em muhawelet kirin û meselen em hemû bi hev re alîkariya hev kin û musaeda wî bikin wî jiyaneke xweş yani derbas kê em wî mezin kin xêr û selamet. Bi destpêka krîza Sûriyê re krîzeke din di dilê gelek malbatên wî welatî de destpê kir. Dema ku destê malbatan ji hev hate birîn gelo eger ew ceng bi dawî hat wê ew krîz jî bi dawî were yan jî bandora wê di dilê dayikan de bûrîneke bêderman bihêle. Şêrîn Kîlo.